تماشاوانên hêja dost û hevalên xweşewîst her kes nas dike esl û feslê xwe kî yê ji kîjan malbatê ji kîjan eşîrê yê ji kîjan deverê ye ez dizanim yenî ez dikarim niha bijimêrim heta bavê xwe yî ê pênca şeşa ez dikarim yenî apê me yan jî metkê me ji min meseleyê ku ji min bi hemir meztir ew hîna bêtir ew dikarin bijimêrin. Dîya me hîna bêtir dikare bijimêr belkî bige ji hefta û heşta û niha. Ev tişt heye. Her kes cihê xwe, devera xwe, koka xwe, eşîra xwe, malbata xwe nas dike. Ev xapo û malbata xapo berî çend roj min pirs kir. Min got ka gelo apê wî kîn e, zariyê apê wî kîn e. Metkî wî kîn e, zariyê metkê wî kîn e. Xalî wî me nas kir ku eslê wê esl û feslê wê Tirk e Tirkmen e, xalî wî kîn e. Yanî ne medya Kurd a ne medya Tirk a kesek li ser vê mesela halê neşexulîye, nekolayî. Ev mesele girîng e. Niha dema ku Colanî hat ser meselê hat derket wekî berpirsekî hemû kes pirsî kola çi bavê wî li kur bû kalkî wî li kur bû gelo rast e nerast e xwe kirin ehlil beyt xwe kirin Qureyş bavê Colanî xwe kir Qureyş bes xelk dizanîbû ku derew e û kolan û derewê wan derxist. Niha jî dikarim bi rehetî bêjim ez bi rehetî dikarim bêjim û ê ki vê nerîna hanê vala derew dirxe gerek belgeya bînin. Êm niha belgeyê me heye. Apo Ocalan Abdullah Ocalan ne Kurd e. Bi rehetî ez dikarim ji we re bêjim ne Kurd e. Ê çi ye Tirk e? Na. Ereb in? Na. Ermen e Çerkez e Laz in? Na. Qereçî ye gewende yê Qirbat e Mirtiv e? Na. Ez nizanim. Ez nizanim çi ye. Ez nizanim ji ber ne tenê ez. Birayê Apo malbata Apo bi şêweyekî zelal û bi belge û ewle û objektif alîkarî nakin ku em nas bikin ew çi ne. Esl û feslê wan çi ye. Ji xwe re temaşe bikin em ê piştre vegerin. Yani em dizanin ku ewna ji aliyê Sûriye hatine. Bi bapîrê me re dimiyên aliyê Dêrê. Carna ku me bi kesê din me bi Ereb re danûstandin me dikir me digot xalanê me Ereb in. Carna me bi Aşûrî re dikir me digot ihtimal hebe ku xalanê me Aşûrî bin. Xêr e yani paşna wî bapîrê me digotin aliyê Dêrê. Ji bo me em dizanin ku dapîra me jî digotin gundê me cîran Erehe bi Tirkî nadivin Orta Yol navê xwe hewa bû. Yani bi Tirkî danûstandinê wan hebûn digotin Tirk e. Layekî xwe Ereb, layê xwe muhtemelen Aşûrî û Tirk. Yani di aliyê xalan de têkilheviya kê ye. Aliyê bav xalis muxlis ji çiyayê Qereş daxê hatine 200 sal berî vê em dikarin bêjin ji eşîreta millanin û lê qetî hatine Urfa di nav eşîreta bazîkî da ê berazî de cih digirtine û bûne ayda wî eşîretî ye. Em dibêjin aliyê bav û bapîra Kurd, aliyê dayîkê de Kurd, Tirk, Aşûrî, Ereb têkileviyek e. Yani nesli ise Türkiye. Yani belki aliyekî xwe digî wan. Belki Ali Kobes ne Ha Türkiye. Mamose rekabet dinavbera to. Ev lawê Ewêş e Osman Ocalan birayê Apo. Me berê hefteya derbas bûyî li Mihemed Ocalan guhdar kirin me li Osman ev
آخافتنا هانê kevne hîna sağ bû berî bi korona bimre. Ev Osman Ocalan jî di nava PKK de dest avêtiye gelek keçika, gelek texrîbat kiriye, gelek zerer û ziyan kiriye û gelek kuştinê kiriye di nava PKK de. Endamê Komîta Navendî bû, endamê Konseya Serokatiya PKK bû, gelek tişt bû. Apo bû di hundirê PKK de. Apok li derve hebû, apok di hundir de hebû. Osman Ocalan. Ew dibêje bavê me nizanim ji Sûriyê hatine. Piştî wê nizanim ji Qereçdaxê hatine berî di 100 salî. Hatinin di nava eşîra Beraza dimane û di nav de heliyane. Behsa sala dike bê ku ti belge, ti bingehekî wilo zelal ji bo înformasyonekî wilo bi ewle be jêder be tune. Eger Osman Ocalan asl û feslê bavê xwe nizanibe berî di 100 salî ji Qereçdaxê hatine ji ber çi hatine, kî bûn, çi bûn nexuyaye. O tiştî ji axaftina wî we fêm kir asl û feslê wî çi ye. Diya wî dibe wela em nizanin Tirk e, em nizanin Asûrî ye, em nizanin. Ew jî bi şik û bi gumanê lê înformasyonên ku kadroyê PKK kevin nas dikin ku Ewêş berî ku Ömer Ocalan bavê Apo re bizewije bi mêrekî din re zewicî bû. Ewêş li gund navê wê Ewêşa Dîn bû. Medya Tirk jî pê re reportaj kiribû û li dijî Abdullah Ocalan daxuyanî dabû di 85 di 86 de fotoyê wê axaftinê Ewêş wê çaxê li ser sosyal medya hûn dikarin peyda bikin. Peyda dibe. Baş e ev malbat bê esl û fasl. Yani Qereçî bijî ez qebûl dikim ser çava. Ez qebûl dikim. Bes bere bêjin. Yani niha Qereçî jî heşîrin, malbatin, naskirîne evana mere em naz nakin. Em naz nakin Apo yani tu mere li şiklê Apo dinere, li fiqrî wî, li halî wî û li îşî wî dinere mere dibêjî ev çi ye yani şiklî wî jî wekî ê mirtiva yîne ê ku yani belkî mirtibê derdora Qereçdaxê bin ez nizanim. Ez nizanim. Bes sedîset ne Kurdin. Sedîset ne Kurdin ji ber ku eger Kurd bana em ê ew bi rihetî û bi serbest û eşkere û dîrekt ew ê Osman Ocalan bigotina em Kurdin ava bavê me û koka me di 100 salî çi di 100 salî? Çi di 100 salî? Ne înformasyonê dibêje berî di 100 salî nizanim çi. Ez dizanim kalkê min niha ez dizanim kalkê me rehmetiyê Selîmê Barinî, Selîmê Salikî kalkê me kengî ji Bakurê Kurdistanê hatî Rojava û ji ber çi. Ez naz dikim û ez çûm gund û ez çûm ber mala bavê wî ew mala ku kalê min tê diçêbî li gundê Barin. Ez dizanim. Bes kesek niha dizane ka kalkê Ocalan dibe wela kalkê min navî wî nizanim çi gotî Dêrî belkî eslê me Siryanî be. Ji ber gotina Dêr tê de. Ya nizam Dêrikî ya nizam çi. Nizane ew eslê xwe nizane. Kesek divî dinyayê de heye eslê xwe nizane. Tenê Xapo û malbata Xapo bi eslê xwe nizanin û li ser gelê Kurd hatine ferzkirin wekî serokê Netewî û serokê Newlewî û xelk diçin xweliya mala Xapo serê xwe da dikin û kanalê TV diçin ji mir li maşallah bekak maşallah ji xwe dêre Mihemed Selawat diçin ji mir bi Hemed Ocalan re reportaja dikin. Birê serokê PKK birayê Abdullah Ocalan Mihemed Ocalan. Kes tîne rabe bikole koka vê malbata hanê derxe
ئەگەر کۆکاوی هەبێ